Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di serê sûrê Qelem de Rebbê Alemê son dixwe, Nûn wel qelemî we ma yesturûn. Son son dibe bi qelemê ew mayê ku rêze rêz dinivîsîne. Son dibe bi vanakî. Di vê ayeta han de Rebbê Alemê bi qelemê son dixwe û ew maye ku dinivîsîne. Di vir de Rebbê Alemê mihîmiya ilim me dide nîşandan ku Rebbê Alemê çiqas qedir daye ilim. Malûm e qelem û nivîsandin elamet û nîşanê ilmê ye. Malûmê we ye gelî temaşevanên hêja, însanê alim Li dinyayê li cem însanan jî bi qîmet in. Xisûsen di Kurdistanê de evan seydayê me yê bi qîmet, alim, qedr û qîmetê wa yê li bar însanê me. Di navbera însana de gelek însanê xwedî meqam hene. Em bêjin dolemend hene. Lê belê însanê me yî, gelê me yî misliman Weke ku qedr û qîmet didine van alimê me, di nav însanan de nadine ti însankî xwedî meqam. Nadine ti însanekî. Yanî li ba wanekî ewqas qedrê wan bilind e. Îca çawa ku Rebbê Alemê evan însanê hanekê bi serdemê wan ilmê wanekê li dinyayê bi qîmet dike, her wiha Rebbê Alemê li cem xwe jî qedr û qîmet daye wanekê û qedr û qîmet dayîna wanekê roja qiyametê jî di mehşerê de ew ê were xuyakirin înşallah ku Rebbê Alemê çiqas qedr û qîmet daye van însanan. Îdî te dît melûm e evan însanê muşrikê Mekkê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re Ez ji te re bêjim wisa xeberdan ne nexweş jê re digotin. Rebbê Alemê di vir de sond xwar, înşela wê ew cewaba sonda wî jî were. Yanî weke ku bêje yan ev pêxemberê ku hûn dibêjin haşa ne em bêjin xwediyê van wesf û ewsafê ku hûn lê diedilînin ne xwediyê wan wesf û ewsaf e, ev pêxemberekî zehf mezin e. Êdî malûm e di vir de xisûseke dî jî heye. Ka me jî ev sûrê han piştî sûrê Eleq nazil bûye. Sûrê Eleq bi xwendinê dest pê kir, ev sûrê han jî dîsa bi qelem û bi nivîsandinê dewam kir. Ev nakê jî got dînê Îslamê hê di destpêkê de çiqas muhîmî daye xwendinê, qelemê, nivîsandinê, wê nakê jî bi me de fêm kirin. Ayeta dî de Rebbê Alemê got, Ma ente bi ni'meti Rabbike bi mecnûn. Ti serdemî nî'metê Xwedayê xwe, qenciyê Xwedayê xwe ti ne ti ne dînî. Evan însanê ha ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re digotin dîn. Ez ne şaş bim wisa rîwayetek tê bîra min. Dibêjin li Mekkeyê wî demê wisa weke newalek hebû, digotin newala cina. Digot însan diçûne wê dirê li wir disekirîn, got dema vedigeriyan digotin me ji cina me xeber standiye weke bêjin. Îdî însanê ku ji wir dihatin ji wan re digotin me mecnûn. Weke bêjin cinoyî bûne. Cin wa ketiye, cin cina bi cina re xeber dane. Îdî piştî ku pêxemberê me aleyhîselatu wesselam ev gotinê ha gotin ku herhalde ku ewî çûye wê dirê cin lê musellet bûne, cin. Tê carna navbera însanê me de jî tiştine wê wela falan kesê ha cina em bêjin lê xistiye falan. Ez dixwazim xisûsekî jî di vir de hate bîra min. Di navbera însanê me de adetekî wilo şaş heye. Dibêjin awayê ji me çêtir. Yanî navê cina nabêjin. Awayê ji me çêtir. Na na awayê ne ji me çêtir. Çima ji me çêtir? Ji bo çi? Çima yanî û navê wan jî nabêjin. Em navê wan bêjin ew ê li me xin. Di rojê pênc weqit ti piştî Fatîhayê tu bêjê Qul eûzû bi rabbîn nasî mînel cînnetî wen nasî. Ti her weqit tu bêjê cin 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 tu Quranê de tu ser mêja xwe tu vê dibêjî. Ya piştî me jî çima tu nabêjî yanî ew ê ji me çêtir. Na kesek me re çêtir e wela. Yanî ev adetkî batil e yanî. Dev kes be êgo ev ahlaqê wan e kê hebe bere dev ji vî ahlaqî berdin yanî ev ahlaqî cahilî ye yanî. Di Quranê de navê sûrekî sûreyê cin e. Sûreyê cin e di Quranê derbas dibe. Xweda gotiye em vê Quranê jî em dixwînin. Îdî ev nakê adetkî cahilî ye vê adetê hanakê êgo hebin jî bere dev jê berdin. Îdî di vir de nîmet Gotina alimê me, alimê îslamê mufesirê me gotiye mana rehmet e. Yanî bi rehma Xwedê, bi serdemê rehma Xwedê tu ne dînî. Di vir de jî di vir de tê ma ente bî nîmetî. Ev ma û bêya serê nîmet de ji bo tekîdê ye. Û dîsa ev ma ji bo nefyê ye jî. Weke bêje ewan mayê ku hûn dibêjin ev nake jê dûr e. Ev pêxember aleyhîsselatu wesselam haşa ji van wesf û ewsafa dûr e. Ma ente bi nîmetî rabbîke bi Rabbê te, Xwedayê te. Te dît carna di navbera însanê de, însana de jî wisa însan peznê xwe bi tiştna dide. Carna mesela em bêjin însana wisa naskirî hene, em bêjin xwedî meqam, xwedî ew falan. Dibêjin falan kesî ha em bêjin xalê wî ya jî apê wî. Em ez li eskeriyê bûm. Îca em hênû çûbûne eskeriyê. Me li cihekî civan bû, min dît katê me de çawîş onbaşîk bû, onbaşî. Me îca wisa her kes wisa em bêjin çaveke dî lê dimeyjênê. Min jî min got çima? Min dît mêrik got û ka meyjêrin got xalê min general e jî ez tê me nava de digerima. Min fêm kir ku peznê xwe bi xalê xwe dide. Yanî xalê mêrik û general e, ew jî peznê xwe pê dide. Yanî teşbîhê xeta tune be. Îca di vir de dibêje Rabbê alem bêje ma ente bi ni'metî rabbîke, Rabbê te. Nîsbeta pêxember aleyhîsselam dike bad Rabbê wî ve. Yanî ev nakê qedirdayîna ku Rabbê alemê çi qedir daye pêxemberê me Aleyhîsselatu wesselam. Dîsa ev neke weke em bêjin yan weke tehdîdekî ye ji wan muşrika re jî. Yanî hûn zan nekin ev ev pêxemberê han ev Muhammed aleyhîsselam bêxwedî ye. Yanî ew ê Rabbê wî nake Rabbê wî heye û Rabbê wî nake ew ê ji temamê êrîşa ew wî biparêze û parêz jî ji xwe. Yanî Rabbê wî heye. Ma ente bi nî'metî Rabbîke ey Muhammed Rabbê te yanî Rabbê te di vir de jî ev nake jî tazîmeke ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re. Îdî ma ente bi nî'metî Rabbîke bi nî'metê serdemê nî'metê Rabbê te. Di vir de jî ji te re bêjim yanî evan nî'metê ku em bêjin Rabbê alemê ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re kiriye Temamê qenciya ku pê kiriye wî ji temamê neqenciya, ehlaqê nebaş wî parêstiye, ji te re bêjim wî muhafeze kiriye. Ev tevek elametê ku ev însanê han însankî ewqas bi qîmet e ku van muşrikê ha bi xwe jî em bêjin yanî qebûl kiribûn bilindayiya ehlaqê pêxemberê me aleyhîselatu wesselam. Ê baş e, heta vêga ev însanê ku ewqas we peznê wî da û em bêjin we bi qencî behsa wî kir, çi bû gelo îro ev însanê hava got ev dîn e, ev mecnûn e, ji bo çi? Çima? Yanî heta vêga ev însanê han el-emîn bû, îro rabû em bêjin bû dîn, ev nakê buhtanek e, ev nakê îftirayek e. Ayeta dî de Rabbî Alemê got, Estaizu billah, Ve inneke le ecren gayre memnûn. Û ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam ji te re ecrekî bêqutbûn heye, bêdawî heye, mukafatek heye. Yanî ey Muhammed aleyhîsselam tu ber tu ber nekeve. Evan tadeyê têne serê te. Evan eziyetê têne serê te tu sebir bike. Ji te re ecrekî em bêjin bêdawî heye. Di vir de malûm e. Yanî li ecran di zimanê erebî de gelî temaşevan hêja ev nekre ye. Yanî dema ku dibe nekre temamê mukafat û qenciya dikevine binê binê wê de. Dîsa di vir de we înne ev herfa înnê ji bo tekîdê ye. Dîsa di vir de ev leke le ecran Malûm e piştî înnê îsmê wê xeberê wê nekê tê. Îdî xeber teqdîmî ser îsmê bûye, ev jî mana wê bi qewet dike, tekîd dike. Dîsa we înne leke le ecren ew lama lama serê ecrenê jî dibêjine lamul muzehleqe. Ev jî bo tekîdê ye. Yanî muheqeq ji te re em bêjin bêguman, bêşubhe Rebbê Alem ew wan mukafatê bêdawî ew ê nesîbê te bike. Tu ne tu hîç mehzûn nebe, tu ber nekeve ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Û di vir de Rebbê Alemê tewsiya wî di serî de Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam û di pey de jî Ewan însanê ku riya Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dişopînin, ji teva re ev ev em bêjin mizgînî heye. Yanî hûn mehzûn nebin, hûn nebêjin em bêxwedî ne, Rebbê we heye û Rebbê we ew ê mukafatkî mezin bide we. Eger li dinyayê nede jî li axretê bêguman û bêşibhe ew ê bide we, hûn li hemberî van musîbetê hanekê hûn sebir bikin. Di ayeta dî de jî Rebbê Alemê got, Estaizu billah we inneke le ala xuluqin azîm. Ey Muhammed bêguman tu li ser ehlaqkî mezin î. Ehlaqekî mezin heye ji te re. Di vir de alima gotine meqsed ji exlaqê xuluqê gotine dîn yani ser dînkî mezin î. Lê belê raya ku hatiye ecibandin meqsed ji xuluqê edeb e. Ser edebekî mezin î. Edeba pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam, exlaqê wî. Di giya me Ayşe gotiye, jê pirsîn gotiye exlaqê pêxember çi bû? Gotiye ma hûn Quranê naxwînin? Gotiye xuluquhul Quran. Gotiye exlaqê wî Quran e. Exlaqê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Quran bû. Ji ber ku ewî Quran di heyata xwe de pêk dianî, tetbîq dikir. Temamê emr û nehyê Rebbê Alemê pêre pêre pêk dianîn. Her wekî di her du ayetê dawiya sûrê Beqere de ku em piştî nimêja eşayê em dixwînin, dibêje Rebbê Alemê, Amener-Resûlu bîma unzîle îleyhî wel-mu'mînûn. Gotiye ewil Resûl, Pêxember aleyhîsselatu wesselam îmanê tîne û di pey de Mu'min îman yani pêşî ew tîn ew îmane tîne. Ew mayê ku jê re nazil dibe pêşî ew îmane tîne. Di heyata xwe tetbîq dike, qebûl dike, di pey de mu'min tên, di qebûl dikin. Îdî di vê ayeta han de jî tê fehmê ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ew ayetê Rebbê xwe di heyata xwe de tetbîq kiriye. Îdî ser ehlaqkî mezin mana winakê Ehlaqê Quranê ye. Gelê temaşevanê ku dixwazin bide xisûseke muhîm ez bînime ziman. Vêga di zemanê me de dema tê gotin muslimantî falan kesê musliman be elhamdulillah li mêja xwe dike rojiya xwe digire. Elhamdulillah li mêja xwe dike rojiya xwe digire. Rast e li mêj û rojî elametê mumintiyê ne. Lê belê Ew bi xwe jî li mêj û rojî ji bo vê ye. Ji bo çi ye? Ji bo ehlaqê Îslamê tê de bi cî bibe. Eger ew li mêj û rojî wî ehlaqî tê de bi cî neyîne, ew însan bi ehlaqê xwe nebe mu'min, Ew îbadet kêm e, negihîştiye meqseda xwe, armanca xwe. Ji bo wê ke Rebbê Alem bêje, Feweylun lilmusellîn, Bi weyl ji mêşkera re be. Hedîs bêje Pêxemberê me aleyhî selam, Hinek însan hene rojî dikin, rojiya we bi tenê ji wan re birçîbûnê tîne, ti feyda wî tune ye. Dema di hecê de Rebbê Alem bêje, Tê di hecê dikin, bê fela refese wela fusuqe wela cîdal. Dibê fisqî, fisqîya nekin, neqenciya nekin, cîdalê nekin. Yek kare bêje yaw min min ez bêjim min el dora Kabeyê zîvirîm. Min nava Sefa Merwe de ez çim û hatim. Ser Erefê ez sekirîm. Min heca xwe kir tiştek nema. Baş e Rebbê Alemê ji bo çi dibêje fela refethe wela fusuqe wela jidal. Yanî dibêje bi ehlaqê xwe bibine hecî. Ne ku ma tu wisa bi te li wir bigerî ma tu û tu vegerî weke tu herî werî tiştek ji te nebûbe. Ne wisa ye. Ne wisa ye. Ya muhîm ehlaq. Îro jî em ji vê em ji vê winda dikin. Ji ber ku ehlaqê min ehlaqê Misliman e. Em bi tenê li mêja xwe bi rojiya xwe em mêj em Misliman. Wekî dî ehlaq me ve nemaye. Ehlaqê me ne ehlaqê Îslamê. A vê gel Ewropayê baweriya we hebe eger ev Mislimanê Ewropayê kam bêjin camî li vir hene zehf in. Camî çîje ne xelk mêj dike. Ji ber çi însanê vê dirê Misliman nabin ewqas? Dibin lê hindik dibin. Çima? Ji ber ku meyîzên li mêja we û ehlaqê we hevdu nagirin. Li mêja we û ehlaqê wan hev nagire. Li mêj û ehlaqê wan temamen ziddê hevdu ne. Ziddê hevdu ne. Em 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 îqrar bikin. Îro di hepsê Ewropayê de exleb însanê Misliman di hepsa de. Ji bo çi? Mêj dizî kiriye, neqencî kiriye, ev kiriye, ew kiriye. Ehlaq. Eger ehlaqê me Misliman be, înan bikin, bawer bikin, ne hewce ye em tiştekî bêjin kesekî. Heyra bere em mela weaza nekin. Bere em bêjin seyda tiştekî nebêjin. Hema bere em însanê Misliman, bere Îslamê di ehlaqê xwe de pêk bînin, ehlaqê Îslamê nîşanî însana bidin. Ne hewce ye weaza ye, ne hewce, ne hewce. Bere, bere, bere kes tiştekî nebêje. Em bêjin lê belê ev qas weaz û nesîhet têne kirin ji ber ku ehlaq kêm e, kes bawer nake. Em bêjin Îstanbul ha ye û êj mêrik ji me re dibêje madem ev qas qence çima tu nakî? Ez di heyatê de ez vê nabînim. Ez vê nabînim. Ne qencî, ne başî tev te de heye. Êdî yanî Rabbê alemê xusûs li ser vî ehlaqê sekiniye. Kam ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bêje we innema bu'ithtu liutemmime mekarimel exlaq. Ez bi tenê hatime, bak bi tenê ji bo xatirê ku ehlaqê em bêjin xweş ez temam bikim. Kam bêjin evan ev sûrê mekkî ne. Evan tefsîr evan ayetê ku em tefsîr dikin. Kam bêjin sûrê Eleq mêjin qelem mêjin sûra teveka mêjin. Hûn li mêjê nabînin. Behsa behsa mêjê tune. Behsa rojiyê, hecê, çik tune. Deh sala Rabbê alemê behsa ehlaqê Îslamê ji wan re dike. Pêşî ehlaqê wan diguherîne. Piştî ku ehlaq guherî ji xwe îbadet jî pê re tê. Îbadet jî pê re tê. Îca îro me Mislimantî bi tenê me hepsî navbera li mêj û rojê kiriye. Ew qas. Xilas. Li mêja xwe dikê, roja xwe dikirê. Ê wekî dî tiştek tune. Derew heye, dizî heye, neqencî heye, fuhşiyatî heye, menehiyatî heye û tesettûr tune û em tiştî her tişt heye. Ev ne Mislimantî ye. Mislimantî ehlaq e. Kema jî Hezretî Şuayb ala nebîna aleyhisselam. Qewmê wî dibêjin ey Şuayb Dibe ev tu ne wisa bûyî, heta zemanekê jî tu ne wisa bûyî. Kengî te li mêj kir tu guherî. Bala xwe bidinê. Li mêja te ev îş anî serê te. Heta te li mêj nekir tu neguherî. Çi çi fehmê zanî? Yani li mêj te guheran. Lazim e li mêja me me biguherîne. Inna salate tenha anil fehşai wel munker. Li mêj, ew li mêj e ku me biguherîne, men'a me ji fehşa û munkerê bike. Îro em temamê munkeriyat û fehşiyat em dikin û em mêj jî dikin. Li mêj jî dikin, dikin. Ka ev çi li mêj e? Ev Fudeyl heye, Fudeyl texmîn Fudeyl bin Iyaz ez. Dilî malûm e belkî min careke dî jî ji we re gotibe. Ev nekê rêbir bûye, rêbir. Bêjine haramî. Ew hevalê xwe rê dibirin. Werhasil rêya dibirin, êdî dîsa rokê rêyekê dibirin, dibe yek di meclê ku rêbir di wir de tên, dibe kîskek zêrê wî heye, kurd e veşerin dora xwe di meyzênê, kesekî nabînê, çadirekê wir dibînê. Baz dide çê çadirê Ya dibê Xwedê hebîna dibê ka aştera vî zêrê min wa rê bir rê dibirim bere li ba te bê ez ê werim ji te pistînim pere bê baş e ser çav. Diçê rê bir li wa digerin ew ji te re bêjim dibêjin tiştek tune vedigerin ev jî tê ba wî zilamî ku zêrê xwe jê bistînê di meyzêne ku ewan rêbirê ku riya wa birîne tev li ba wî re dora wî kom bûne tu nabê ev Fudeyl mezinê wa ye. Dibê ji te re zêrê te. Dibê çima tu dayê di hevalî pê dixeydin. Dibê ya ev qas zêr çima diyê de? Dibê wela dibê dibê Rebbê alemê gotiyê dema ku yekî emanet danî ba we îxanetê emanetê wan ekê nekin. Dibê rojeke dîsa dibê dibê yek dibê wa xelqê şêlênin perê wa didine hevdu yek bisa meraq dikê bê mezinê we kî ye? Kayê mezinê we? Dibê çadirê dibê çima wina kê nehat? Dibê dibê li mêj dikê. Ê dibê ka ne wextê li mêj e, dibê ew li mêjê sinet dikê. Buna hesil xwarina xwe dixwin falan. Yek ji wan dibêje çima hûn xwarinê ji mezinê xwe re nabin? Dibê ew îro bi rojî ye. Dibê em ne Remezanê de ne. Dibê rojiya sinet dike. Em mezinê wa ye. Îca ev çi li mêj e, ev çi rojî ye? Ev çi emanet e? Malum peyre tewbe dike. Êdî yani em weke vê meselê em ê rêbirtiyê bikin, em ê rabin em ê li mêje sunnet bikin, em ê rêbirtiyê bikin, em ê rabin malê şere bêjim rojiyê bikin, ew ê malê xelkê bixwin. Em li mêje bikin, em ê emanetê bikin. Ev nakê hevdu nagirin. Êdî ev meseleke zehf muhîm e gelê temaşevanê jî. Meseleke zehf muhîm e. Got îro me misilmantî di navbera li mêj û rojê de hepis kiriye û ew li mêj û rojiya ku em dikin jî ehlaqê me naguherîne. Mesela me ev e. Îro mesela pirsgirêka alema Îslamê ez bawer im ev e. Ehlaqê Îslamê di me de tune ye. Ehlaq. Te mij emel, emelê me tune. Emel jî heye lê belê ew ehlaq me de tune ye. Gelê temaşevanê jî. Êdî Rabbî Alem ve inneke leala xuluqin azîm. Ey Muhammed aleyhisselam tu li ser ehlaqî mezin î. Yani ew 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 ev ewan tiştê ku em behs dikin Tevvekt Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de bû. Tê weke diya me Ayşe gotiye, ehlaqê wî Quran bû. Ewan ayetê Quranê tevvek yanî di Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de hebûn. Dema ku însan lê dimeyzandin weke ku Quranê ji xwe weke em bêjin tu li pelê Quranê meyzenê tu rêzê wê bixwînî, ayetê wê bixwînî vî şeklî bû. Îdî li temaşevan nêja yanî lazim e Ehlaqê Îslamê di heyata me de bi cî bibe. Eger em wiha bikin, em wiha bikin, em jî em ê ji dînê xwe lezet bistînin. Ew ê sînga me rehet bike, em ê nêzî Rebbê xwe bin. Wê hingê em ê nêzîkatiya Rebbê xwe jî em ê hîs bikin. Ya di dua însanê bêbawer Di heyata me de dema vê bibînin ew jî ew ê îmanê bînin. Ka bêjenin li Ewropayê gelê temaşevan hêja exleb însanê ku îman anîne ji çi îman anîne hûn zanin? Ji hinek însanê misliman wisa em bêjin yanî bandora wan însanê misliman wa çêbûye Tesîra wan bi vî şiklî misliman bûne. Meseleke wisa besît çêbûye. Meyzenê ji te re bêjim ew însan ya misliman bûye. Yekî behs dikir, digot ji te behsa profesorekî dikirin. Ev profesorekî hatiye hatiye Tirkî. Çanteyên me turîst gotine Tirkî te çanteyê wan ser milê wan ekêne. Ev profesor dibêje, bi çanteyê min ser milê min bû. Bêj hat me ew ba Sultan Ahmedê, mizgefta Sultan Ahmedê. Ji xwe re wisa ez ez betilî bûm. Ez te wisa cîkî ez wisa rûnişim çanteyê xwe wisa min ser milê xwe kir. Ez wilo ez min pişta xwe da, pala xwe da çanteyê xwe wisa ez rûniştim. Min meyzand hemaleke li li qarşî min e, li pêşberî min e. Li wir rûnişt ew jî Ew ew salika li ser pişta wî ji danî û di destê wî de nanek hebû nan. Rebeno birçî bûbû, kir ku anî ber devê xwe, ez jî wisa em hatin ber çavê min û çavê wisa em bijî hatine hemberî hevdu, dibê wisa li meyzan min jî lê meyzan, dibê ma min ji cem xwe ba xwe rabû, hate ba min, nanê xwe kire du perçe û perçek da min û yek ji xwe ew kir. Malum e li Ewropa şew û tune ne. Yanî çi şêwro tu nabînî ku nanê xwe bike tu paşê bide te yanî çi şêwro tune ne. Êdî ez şaş mam ev însan çima nanê xwe dan. Werhasil bi vî şeklî ew wek em bêjin em bêjin ew çirîskek di qelbê wî de pêxist. Paşî wisa lê xweş hat bi vî şeklî bû sebebê îmananîna vî însanî. Ew nanê xwe ya nanê xwe nanê xwe da wî nekî. Tey pêxemberê me aleyhisselam bêje ew kesê ku cînarê wî birçî be ew têr be nejme ye. Ev jî weke wê hedîsê no. En ehlaqê Îslamê ye. Ehlaqê Îslamê însanek wê de birçî be li temeyzê de tirabê ew bikî. Ev hekî ehlaqê Îslamê got nanê xwe pê re payî vekî. Parî vekî. Êdî ehlaqê Îslamê. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselam aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.